Ev e demek e çend taxên bajarê Hesekê tên topbarankirin û di rewşeke xirab de derbas dibe. Ku ta niha jî topbarankirin li ser taxên bajêr berdewam e û xelkê wan taxa ji malên xwe diqerin û ber û deverên aram ve diçin. Duh sibehê şer di navbera leşkerên rejîma Sûriyê û çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ya terorîst tundtir bû û berdewam kir ta demekê dereng ji şevê û di wî şerî de rejîma Sûriyê topa li ser çiyayê Kewkeb bi kar anî. Her wiha rêxistina DAIŞ taxa El Hara El Eskeriye bi çend topên hawin bombebaran kir ku di encam de çar sivîl hatin kuştin û nîzîkî 10 kesa birîndar bûn. Li gor zanyariyên ARKê ku îro dîsa rejîma Sûriyê taxa Xiwêran ji aliyê Çiyayê Kewkeb bombebaran kir û di heman demê de hêzên rejîmê ji navçeya Vêlat El Humr ya nîzîkî taxa Xiwêran bi tanka taxa navborî bombebaran kir. Ku di encam de sê kes ji mala Etewîl hatin kuştin di dema ku ewan hewl dida ku ji taxê birevin. Ji aliyê mirovahî ve êş û azarên xelkê di van çend rojên borî de zêdetir bû ku ev e çend roj e nan di nava xelkê de nemaye û eleketrîk li ser nîvê bajêr qut kiriye û av jî kêm e. Ji ber vê yekê xelk neçar bîn ku ji ber rewşa bajêr ya xirab birevin taxên derdora taxa Xwêran û gelek ji wan niha li ser cada dimînin. Tê zanîn ku di encama topbarankirina bajarê Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê de ta niha bi dehan sivîl hatine kuştin û bi hezara kes jî ji bajêr reviyane. Ji bo bernama ark, Helebçe Sedûn.